Îro ke em hatine ji ber hindê em jî du tişta bêjin, du gotinê bila ji heva me ye guhdar bikin, şûnda em ê bêjin Xweda bereketê bidetin. Ji ber vê yekê îro ke hem pêvajoyeke Birêz Öcalan gel devletê Îro ke yê rê dibin. Em zanin hûn ji mereq dikin dibêje acaba ev hevdîtineyê çi bit, ew pêvajoyê çawa bitin. Me ji vê rojê guhdarî piştî 27 salan Birêz Öcalan vîdeoyekê peyamek da gelê Kurd. Em hemû jî gelek pê kêfxweş vê hevdîtinê. Şûnda du roj berî niha jî sih Komeke gerîlayan bi ser bangawaziya serok hatin tifekê xwe agir berdanê îmha kirin. Gotin me ew tifeke bi keyfxweşî jî bi kuştinê we nerakiribû. Ser înkara Kurda, ezmanê Kurda, axê Kurda, îşkenca ser Kurda mecbûrî me ew tifeke hilda. Ha eger îro dewlet jî vi miletê me binasî, ezmanê wî binasî, kîmlika wî binasî, axa wî binasî, hebûna wî binasî, em amade ne vê çekê îmha bikin ku em gelîk wek hev bijîn. Me gela jî bedel dane. Me Seyda 11 bedelê dane. Hemîd Geylorî kur mamê min bû. Vê vê kulê çûda hema heme jî bizanînê. Me gela dane em jî hez dikin tişta bigeyte me di Kurdo. Tişta bigeyte me Kurdo. Keyfa me jî bîtin. Çunku ev tifangê hewala danan dine em gela pê nerihet bîn. Çunku bo çi jî me gela hewal dabî. Gela kuştiyên me hebî. Eca em hez kin tişteke xweş çêbîtin em hemû Kurd gerîda serfiraz bin, serbilind bibin. Hin gela jî xêr hatine ser serê me hatine ser hed û çûn me ser serê me hatine. Xwedaya pêbûwe bêjiwe gelayê cindiye. Em hez dikin em bi xwe ez yêkin dayika hem girtiyan em hem ya şehîdan im hem 150 sal ser pişta kurê min in. Yanî îro hinde pê çayê min nû bi xotira miletê Kurd. Em jî hez dikin Xwedê em ne milka lê dikin, em ne heqa lê dikin, em ne hidûda lê dikin, em bêjin kimlika me, em bêjin ezmanê me, em bêjin meyteba me, bilatê rûnê, masê de, gelê Nîvey Tirka niha xizmatiyê de em gelê kir. Em diçine ciha piçikê me hemiyê çine şûla gelê kir. Bila ên etfaqî name de rakin. Edaletê bêxnê. Cihê edalet bereket e. Cihê edalet huzûrî ye, rûmetî ye. Bo me hemiya jî, bo Tirka jî. Bila dengê min bigihte dayikê eskerê Tirk, polêsa. Bila ew jî rûnê dişmîş bin. Basa dî kuştin heta kî dê biçin. Ew ê 40 sal e kuştin he heye tê de. Sed salan e kurd bedelo didet. Çi pê tê? Çi navê te ku îro bê te aşitiyê. Her kes hey dê rûnê. Her kes hey dê bi xwe bizanê huzûr heye. Bizanê veten heye. Bizanê milet heye. Em jî hez dikin. Dinya jî hez dike çayê anî ser me kurd a. Ew pêvajoya cidmakê wî te dest pê. Gotina serokatiyê. Û gelekê heyecanê na bi tûnê miletê dinyayê bi Kurd a. Yanî hindeka berdel sê çar ceger dane, bira dane, eqreba dane, çaxê dengê serokatiyê gihê me her kesekê çû, çi kes bîra me nehat. Tinê serokatiya me hate pê çavê me. Bila ti ji hindekê me dişmîş bin, xwe jî dişmîş bin, milet dişmîş bin, biratiyê. Destê xwe daneyê masê rûnê Xwedê em çi hidûdê heq û hesaba ji gel nakin. Feqet kimlika me ye, ezmanê me, meyteba me. Biratî dê ser gelê rûnê masê de gelê dê biratî bijî. Teşekurê dikem bo wê hatina we hûn gela xêr hatine ser çavê Azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. İnşallah dederken. Koy pê ya baş bereket inşallah. Ke pêvajoyekî heye. Ji me ji got ka em biçin dayikê me, miletê me çi difikirî, meraqê di wan hene. Ne wisa? Çünkü wey zehmet kêşe, wey îş hey. Me ku bêje em vi şerê êdî bi dawî bînin. Rastî jî serokatî bo vî miletê Kurd 26 sal e hem hewsê de bi van şertan de bo vî miletê mucadelekî mezin da. Jiyana xwe dane ji bo vî miletî. Em jî ji ber vê yekê Birêz Öcalan ji bo miletê Kurd cihekî gelek gelek girîng daye, taybetî ji bo dinyayê jî. Bêje çi çunkî fikrê wî îroke tenê ji bo Kurdan e, bo tewa dinya îroke gelek muhim e. Îroke hatiye vê merheleyê, hatiye vê merheleyê evê pêvajoyê de êdî serok. Ema hatiye vê merhelê êdî em bişên ser masê çareseriya xwe pê ji bo ku çi civakeke demokratîk yanî yek wek hev em hemû şibê yek bin û aştiyekî dem dişên gelîk bijîn. Rastî em ê gene hemû mirazê te. Belkî ev zehmetî û ev êşên me kêşayînê lê baş bibe. Gavê miletê Kurd çend qas vê tiştê bawer diketin, komeke gerîla, 15 jin, 15 xortan, yanî ew çek înandin vê derê. Gelek sağ olun. Gelek.